Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteya bername civat taybet e bi gera 18 ya danûstandinên asîtane gelo çi bo Sûriyê amade kirine. Mijara me wê li gel her yek jê mamoste Fêsal Nehsû endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û li gel çalakvan Şepal Ibrahîm û li gel Smaîl Reşîd, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja her pirseke we jê hebe hûn karin arasteyî mêvanê bername civat bikin rê heştina komêntan ve ku niha bi awayekî rasterast li ser ekranê arkê tê pexşkirin. Mamosta Feysal, ez ê mijarê ji cem te dest pê bikim. Duh gera hejdehan ya danûstandinên asîtane dest pê kir û biryara du rojan berdewam kir ku îro duwem roj e ku îro wê bi dawî were. Tê de gelek mijar hatine gotûbêjkirin. Her sê welatên gerentor ji rewşa Sûriyê re, Rûsya, Îran, Tirkiye li ser çend xalekê rêkeftinan got, tekezî li ser çend xalekê kirin û gotûbêjî li ser kirin. Ez ê ji wê dest pê bikim. Pêşniyara Rûsî derbarê Cinêv dan civînên Komîteya Destûrî ya Sûriyê ku li Cinêv têne lidarxistin. Rûsya yekem pêşniyara wê ew bû ku Cih were guhartin îdî civînên Komîteya Destûrî li Cinêv newne li darxistin. Armanc û armanca Rûsya ji vê çendê çê dixwazê bigihê çê cihê Cinêv biguharê. Çend welatek jî pêşniyar kirin weke bedîl mîna Îmarat, Emman, Cezair. Mamosta Fêsel Kerem ka. Baş, silav û rêz ji bo te û ji bo hevalê Şepal û kak Ismaîl Reşîd. Gelek spas. Û îro kesê me guhdar jî dikin. Bi rastî ev rûniştine ku çêbûne li Esîtana belkî rûniştina 18 bê heta roja îro jî ew encamekî baş û serkeftî ku ji bo miletê Sûriye bi giştî hebe tiştek vî hewayî de heta niha çênebûye ji ber di xelekekî vala de derbas dibe ew xeleke jî dikeve xizmeta rejîma Sûrî. Ji ber vî hewayî jî heta niha Ev her sê dewletê ku te bi nav kirin Îran û Tirkiye û Rûsye wana ev her sê jî hevalê rejîmê ne û wekî dî mujtemeyê dewletî jî civaka cîhanî ew bi xwe jî heta roja îro ew bi wê zexmê û bi wê hêzekî bilind li ser nasekin wek wê rûniştinê xwe çêkin û çend rojekî rûnin piştî wê danûstandinê xwe bikin di warê diplomasî de herine Şamê û Şamê vegerin bê encam heta niha. Ji ber vî awayî jî ev cewla ku dawî ku çêbûye di baweriya min de di sê xalên hatine standin. Yek jê dixwazin ew deriyê Babilhewa wek tê naskirin bê girtin. Dixwazin ev heta di warê îxasî, mafê mirovatî tiştê ku heye derbas bibe jî bigihê rejîmê û di riya rejîmê de derbas bibe. Û xala di dua jî wek te kerem kir got, Ino cîl Cinêv bê guhertin. Bibin Îranê ew Cezayir ew Emman ew ew Îmarat ev her sê çar dewletê hanê jî dixwazin bigihîne wir bes heta niha nebûye biryarek ewa wek daxwaziyek kirine civaka dewletî heta niha dibêjin bi ser wî tiştî nekiriye. Ya sisiya jê jî di behweriya min de yek Mamosta Mamosta Fêsal Mamosta Fêsal ji kerema te ya sisiya jê zehftir eno ev her ev cewlatê ku çêbûne dibêjin sereke jê edrêsa wa eno em biparêzin axa Sûrî Sûriya ke netew û ke dewlet neyê perçekirin û bimînê wek ku berê ku niha hemû jî vegerin wek dibêje hin hêza nîzam. Ev her sê çar xalê anê hatine standin. Ya dî jî zehftir jî ji mafê her dewletekî ye yê ku tê de ku bibînê xeterek ser sînorê wî bê avakirin ji heqê wê dewletê ye, ji heqê wê mafê ye ku berevaniyê di ber netewa xwe de bike û di ber sînorê xwe de bê kirin. Ev her sê çar xalê hanê hatine kirin bes wekî dî me got heta roja îro encamên jê derneketine ku bikeve xizmeta miletê Sûrî bi giştî û bi taybet jî miletê Kurd jî hene. Amadexwaziya wê ji guhertinê di baweriya min de dixwaze zehmetiyekî çekê ji civaka dewletî re. Rûsya dixwaze ji ber îro dixwaze alîkarî pê re bê kirin mesela wê Ukrayna wana dixwaze tiştna bike dewletin ku alîkar bin pê re bisekinin ji ber vî hawayî baweriya wî neme bi civaka ya ku li Cinêv bajarê dewleta Swêsra dibêje Swêsra nemaye ciyekî aram e, ciyekî amin e ku em bikaribin civatê xwe lê bikin ji ber. Nemaye bi hiyadiye disekinê ji ber weke got mesela Ukrayna. Belê. Saet xweş. Ser çava mamoste, min re bine dubare bigirim cem te. Mamoste, şepa li vê derê yanî Rûsya yek ji armancê wê tê de dixwaze çi li pêşiya civaka navdewletî durist bike derbarê çareserkirina krîza Sûriyê ku te bi xwe beriya ne demeke dirêj her li gel beşdariya te di bultena erkê de te got ku êdî civaka navdewletî ji ber pêşveçûnên Ukrayna Wê girîngiyê nadine krîza Sûriyeyê bi giştî û bi pêşniyara Rûsyaya niha û cihê ku Cinêv jî were guhartin. Çi astengî werine pêşiya krîza Sûriyeyê? Krîza Sûriyeyê keve çi qonaxeke nû de? Belê, dem baş ji te re û ji her du mamosteyê hêja re, Gelek spas. Îsmaîl û ji hemû temeşevanan re. Bêguman Rûsya ji berî anha de wek welatekî alîkariya Beşar Esed re heta roja îro û pê re yanî berevanî baş li ser wîna jî kir. Berî anha jî ew xwest yanî li 2017 dema em Cenêv dîsa xwest wê lêstikê bike dema ku Kongrê Soçî çêkir. Berî tew dît wî çaxî Astana hebû lê Soçî wî çaxî çêkir. Gelek munaqeşe di wir de bûn, guftugo bûn, yanî heta wî çaxî di Mistura bû ew yanî ê ku berpirsê Netewê Yekbûyî di aliyê Sûriya de eşkere got, got Rûsya dixwaze yanî doseya Sûrî bixe doseyek wek em bêjin ne navdewletî. Ji ber ku biryara di do do 54 ev melef yanî îtîbar kirin Sûriya welatek bû şertê de yanî di du alî hene û her wiha jî gelek welat ketinê de bi çareseriya wêna jî divê li Netewê Yekbûyî de bê û hemû ev welatê di di yanî Encûmena Ewlekariyê de divê piştgirtiya çareseriyê bikin. Lê Rûsya ji 2017 de di hema destpêka ku Komîta Destûrî hat avakirin beriya wê jî guftûgo dikir. Ewî xwest ku ji Cenêv di bibe û bibe welatekî dîtir ji bo ku bihêlê wek qezembûnekê bide vê doseyê. Lê di behweriya min de wek çawa Kak Fêsel got ji xwe yanî tiştekî nû tune ye, yanî mixabin îro em behsa yanî cewla hevdeha û hijdeha dikin û Xwedê zanê jî çend hê ê pîşa wê hene. Berî wê jî yanî tê de gotibûn û heta doseya girtiya jî wê tê de were munaqeşekirin û guftûgo li ser bikin lê mixabin ti hêvî tune ne li cem wana û bi rastî jî wek min da xuyakirin Cenêf jî û her wiha jî Esetane jî heta roja îro hêviyê miletê Sûrî bi taybetê xwe bi hemû netewê xwe ti hêvî li cem van civata mixabin tune ne yanî ev rastî ye bi rastî. Baş mamoste Şepal min re bimîne. Mamoste Ismaîl Zebê ser wê çendê beriya ku asîstana were lidarxistin hate ragihandin ku Tirkiye operasyona xwe ya leşkerî heta piştî asîtane rawestin piştî asîtane wê bi operasyonê dest pê bike. Ew jî ta ku di civînên asîtane de razîbûna Rûsya û Îranê li ser encamdana operasyonê wergirê lê wekû li gorî daxuyaniya hatî ragihandin tiştek Behsa operasyona Tirkî bi tu awayekî nehate kirin. Spas ji te re û ji her mamoste Şepal û mamoste Fêsal. Bi rastî gerê ev ê Esîtana û ê Cinêf wek mamoste Şepal got heta aneka ew cediyet û ew cediyet ew îrada civaka navdewletî Nehatî xuyakirin ku krîza Sûrî hel bike, bêtir bi alî îdara ezmê dibe, ji ber wilo heta niha ew tewafuqatê ê nabêna van dewletê çi ê herêmî bû çi ê dewlî bê nehatî bi cî kirin. Mesela Tirkiye û gefê wê operasyona wê Tirkiye di xuyakirin û ev demeke dibêjim wê Tirkiye ne ji estana Wê beryarê bistîne gê derbasî ji Bakur û Rojhilatê ê Sûrî bibe. Tirkiye erêkirina tiştekî bê Emerîkana ew ê nikaribe bike ey xitwa bike. Em nas dikin di vê gera a Estana de Tirkiye ew okê nestendiyê ji van dewletana gê derbas be lê xuyayê ew Ew muarada a xurtî jî tune. Yanî Rûs dibêjin wextê gi Tirk derbasî vê deverê bibe wek ev gavek neeqlanî ye. Yanî halak diplomasî ne ino divê Tirkî derbas nebe ya bi vî rengê. Yanî û ji xwe Îran em nas dikin alîgirê rejîmê ye. Û rûs jî di vê hala hande. Ez dibêjim derbasbûna a Tirka û gi tewafiq nabêna wê û Emrîkana heta dawî tune bi ku okê ji Emrîkana nestîne bi wê operasiyonê nikare derbas be lê mumkin derbasbûnî wek bêjê mehdûd bin wek bêjê qaxetê ê fişara li ser hevdû bikin belkî fişara li ser hevdû bikin ser melefatên ji dervî Sûrî. Paşa mamoste Ismaîl di vir de ew heye yanî ne merce ku derbasî rojhilatê Çemê Feratê bê Tirkiye Bakurê Rojavayê Çemê Feratê em bêjin Minbic û Til Rifat ew nake yanî Rûs Amerîka bergiriyê di ber wir de nake ji ber ne cihê hejmûna Amerîka ye û ji bo Rûsya piştevaniya Tirkiye bi dest bêxê di NATO de ango Yekîtiya Ewropa de heta ku Finlanda ew tevlî nebin rê bide Tirkiye ku derbas bê. Belê ji xwe piştî şerê Rûsya û Ukrayna gelek tişt li ser erdê hatin guhertin, gelek muateyat tên guhertin. Baweriya min de di dema ava dawî de bêtir bêtir qaxetê ê Tirka hinkî xurtir bûn, xaseten mesela haceta Amerîkana jêr NATO û haceta Rûsa jêr di şerê Rûsa û û Ukrayna de. Tirk Ez di dema a dawî de wek bijê rolek wê xurt wê hebe lê rengê ê derbasbûnê ez dibêjim mesela Menbic û Til Rifet tevge deverê ê dibin ne dibin devera nifûzê ê Emrîkî de ne lê ez dibêjim Rûs jî wê bazaratnî bivin lê ew bazaratana Rûs divê qezencê wê bistîne. Û Rûs ne heta dawî vê vê demanê ji Emrîkana distîne inûkanî gi Tirk derbasî Menbic û Til Rifat bive miqabilî gi tiştnî din jê bistîne. Rewş heta aneka ez dibêjim hingî li tev hev e. Bêtir aneka her dewletek qaxetê xwe derdixîne, fişara li ser hevdû dikin lê ez dibêjim ew biryara a a a operasyona a bê stendin û a gi tewafiqat gi Li ser biv heta anha nebûye em dibînin Emrîkan heta niha wek erê nake Rûs ji xwe alîgirê ê rejîmê ye û yanî fe rewş ez dibêjim hinkî tevhev e bazaratê evê ev şarê aneka dibin ez dibêjim bêtir girêdayîne bi tewafiqatê ê ji dervî coxrafiya a Sûrî. Baş mamoste Ismaîl. Mamoste Feysel her di de Esîtana de her sê welatên gerentor tekezî ser tiştekê kirin ku ew nahêlin ango rê nadin Sûriyê bê navendeke dirustkirina metirsiyê li ser welatên cîran. Ji welatên cîran yê Sûriyê kes ev gazin nekiriye ji Tirkiye pê ve ku hebûna pkk li ser sinûrê wê li Sûriyê cihê metirsiyê ye. Yanî ev tekezkirina Rûsya û Êran bi taybetî Em karin bêjin ku razîbûne li ser encamdana operasyonên Tirkiye û derbasbûna wê bi nava xaka Sûriyê? Spas. Di baweriya min de îro dê dewletê iqlimî hene wekî dî ev tiştê ku çêdibe li dinyayê hemû mirov dikare bêje li va her du dewletê iqlimî çav wek bê vekirîne ser wa. Îran ji aliyekî ve dixwaze Wîlayet el Feqîh bibe serî wek dibêje ew li çi jê dibêjin Hîlal Şîî Hîlale bê çi ye Hîlal Şîî bes ew niha nemaye ser Hîlal Şîî dixwazin bêjin El Bedr Şîî û tev de jî zanîn çar pênc paytextê Ereba îro di bin destê wê de ye. Yanî yek biryarek neye standin û wextê goronayiya kesk ji Îranê ji Tehranê tune bê li ser ew tişt naçe serî wek niha tev de dibînin Tiştê li Iraqê çêbû, hilbijartina wan çêbû, kes nebûn yê jimara bi mestirîn jimarê berlemanî anîn û hevbendiya wan çêbûn. Ne li gor razîbûna Îranê naçe serî, li Libnanê waye, li Sûriye waye. Lê ev hûn tev de dizanin ew dixwazin wek bernamicê li Hîlal Şîî bibine serî. Ji ber vî hawayî jî dora xwe berê xwe fire dike. Yadî Tirkiye jî ji aliyekî îro opozisyona wê dijê Erdogan e bes wekî dî di mafê Kurda de hemû weka hev in ser mafê Kurda. Tirkiye hicetekî çêdike ji ber bere ez dixwazim vê jî ke zanyariyekî bêjim belkî her du heval her du dost û gelek ji miletê me û yê siyasetê jî dikin vê meselê dibîr û zanin vê meselê yanî. Yek jê Tirkiye îro dixwaze vegerê wek dewleta Osmanî berê çawa bi hezarê kîlometra di bin destê wê de bû dewletê Erebî, dewletê Îslamî di bin destê wê de bû îro dixwaze vegerê wî ehdê hanê navê bike Tirkiye El-Uzma. Ji ber vî hewayî jî hiceta wê çi ye? Hiceta wê wela teror li ser sînorê min heye. Ji ber vî hewayî jî ez dixwazim mafê xwe biparêzim. Wekî dî jî em tev de dizanin peymana Sîver wextê hate kirin ji bo mafê Kurda mada 62, 3 û 4 bi zimanê Kurdî û mesela netewî Kurdî hûn tev de vê meselê dizanin. Bû qurban ji bo mesela Lozan. Lozan qeda ser wek hiştin ser dewla Osmanî kirin dewletek Elmanî çêkirin di riya Ataturk wana de û gelek peymanên hingê jî ser ferz kirin. Yek jê Eno çênabê petrolê bikolê û çênabê derîba jî ser mewanê behrî tiştê di behra îca de û behr nizanim çi deverê ku Tirkiye zengîn e tê de çênabê derîba wistine. Îro ew Lozan di 23 ya de bû ev sala bê 23. Belê. Ew madda ya sed ya yasa cîhanî piştî 100 salî ew tişt dimire wek di yasayê nû têne danîn. Ji hingê ji heqê Tirkiyeyê ji mafê Tirkiyeyê ev her du tiştê ku me gotin bê kirin. Ji ber vî hewayî Tirkiye dixwaze bibe Tirkiye el-Uzma. Dixwazin ana îro Bareşê Helebê wek dibêje tu rifat û filan bidê ve ev merhela pêşiye jê re û piştî wê bi demekî nêzîk mesela Eyn Îsa ye dixwaze pêşiya xwe fireh bike wek çawa Efrîn û serê kaniye û hatiye standin. Wekî dî heta Mûsil îtîbar dike wîlayetek ji wîlayeta Mîsaq el-Wetenî wek ku ew dibêjin îtîbar dike Kerkûk û filan heta nav bajarekî Tirkmanî ye û ji ber vî hewayê jî hûn tev de dibînin îro roj bi roj kampê wî leşkerî di hundirê Kurdistana Iraqê de li Zaxo heta 22 gund 23 gund li Silêmaniyê îro dibin destê yanî kampê wa dibin çavdêriya Tirka de ye û PKK jî li wê derê cîheta hiceteka wa mesela PKK wa ye. Ev tiştê hanê Tirkiye dixwaze bike jî Mamosta Mamosta Faysal ev operasyona hanê hatiye sekinandin Mamosta Faysal hêro hatiye standin bes behoriya min de bibûre ev duwarekî ragihandinê de li dervayê ema di bin tawlê de ez dibêjim Rûsya û Amerîka jî pê re ye ji ber Tirkiye îro mewqeekî wî coğrafî siyasî di hundirûyê mentiqê de heye. Silama wê siyasî mu'tedil e. Dewleta zengîntir e di avê de bibûre di ser di qarra Asya û Ewropa ye. Ev hemû îro bi taybet jî di mesela Ukrayna de îro Rûs jî bi hewceyê razîbûna Tirkan e û Amerîka jî bi razîbûna hewceyê Tirkayê di mesela Ukrayna. Belê. Baş e mamoste Faysal di vir de yanî em karin bêjin ku nakokiya Îranê û Tirkiye di Sûriyê de wîlayeta Feqîh û dewleta Osmanî ye. Vegerina wan nake nifûzê wan li Sûriyê durist bikin. Belê îro sîraeke kevin de yanî navbera wa de heye û tev de dizanin ew peymana 1514 de çêbû di navbera İsmaîl Sefewî na wana de çêbûn. Hingê perçebûna mezin ji Kurdistana ji miletê Kurdan re ji Kurdistanê tehdîdin. Ew perçebûna ewil bû. Perçebûna di duwaya Sykes Picot çêbûye. Baş baş e Berî 500 mamoste. salî ew perçebûna ewil bû ewa dî berî 100 salî ya Sykes Picot bû. Îro ev Sunne û Şia ev berê sîraekî xurtayî di navbera we de ye. Ew dixwaze wîlayet feqîh mezin bike û ava bike dost û hevala û biryar jê re bûn û Tirkiye jî vê meselê de dixwaze yani. Baş e mamoste Faysal dubare vegerime cem te. Mamoste Şepel yanî di Esîtana de gera hejdehan tiştek nema ku peywendiyê bi Sûriyê ve hebe, Sûriyê re hebe her sê dewletan behs nekiriye. Yanî heta komîte destûrî bû ku bû cihê were guhartin. Em dikarin bêjin ku ev pêşveçûnên Ukrayna her sê welatên gereton dixwazin sûdê jê werbigirin, xwe bixine bedîl, alternatîv ji civaka navdewletî re ji bo çareserkirina krîza Sûriyê. Bêguman yanî ev şerê ku yanî Rûsa aliyê Ukrayna de kir bi rastî jî yanî roj bi roj derdikevin ew tiştê veşartî yanî ew bi rastî jî nakokiyê van dewletê zûlhêz in yanî wek Amerîka û Rûs dereca yek û her wiha vêca Sîn û Yekîtiya Ewropa tê ew. Bi rastî xwest gelek qaxet û gelek di tişta li hev bixe. Sûriya yek ji wan yanî welatê ku wê qurbaniya vê bide. Lê di behweriya min de, di behweriya min de wê civat ji Cenêv dernekevin, ev civatê ser em bêjin civaka yasayî bê yan li ser guftugoya bê wê ji Cenêv dernekeve. Lê ew dixwaze tim seqfê xwe bilind bike ji bo xatirê bike tiştê ku ew dixwaze. Yanî bêguman Rûsya di gelek tişt derbas kir di Sûriya de. Em hemû jî zanin heta roja îro jî hîna ew ew yanî sîlahê xwe, bombê xwe, tiştê xwe li Sûriya yanî bi kar tênê. Û tîcaretek navdewletî çêbûye mixabin ev şixulê em bêjin di warê derbaskirina Rûsa di Sûriya de. Di civaka civatên Cenêv de Rûsya ji roja yekemîn de xwest ku civat li wir nebe. Lê di behweriya min de wê bi ser nekeve ji ber ku heta ku doseya Sûriya ji Cenêv derxe divê bêhtirîn denga bistênê Ci çi di Encûmena Ewlekariyê de û her wiha jî divê Yekîtiya Ewropa ê ku bêhtirîn carê ew mesrefê li ser civatê Cinêv dikin. Esetana wek tiştek taybet bû, yanî mabeynî sê welata bûn, ew Tirkî û Rûsya û Îran, evê ku em dibêjin yanî derbaskirina wa di hundirû de hebû yan tesîra wan di doseya Sûriya de hebû. Lê mixabin yanî Ev gelo ne ji cihê yanî esefê ye ku îro welat hatine ev welatê em bêjin cîran yan wek Rûsya bi hezarê kîlometra dûrî me ye îro ew tên dixwazin çareserîkê di Sûriya de bikin. Yanî ez vê dixwazim bêjim ino ji xwe rejîm zaten tiştekî wê tune ye yanî xwedî ne xwedî biryar e û her wiha jî Wek opozisyon xistin destê Tirka de. Ve bi rastî jî ev cihê esefê. Ji ber wilo jî ez dibêjim. Baş e mamoste Şepel vê dirê pirsek heye mamoste. Mamoste Şepel. Cediyet pê nebû û ez bahwer dikim jî wê bi cediyet ne Meclis li Emin ne Netewê Yekbûyî ne heta Yekîtiya Ewropa wê bi cediyet li ser çareseriya rewşa Sûrî wê nekin yanî. Baş e mamoste Şepel pirsek di vir de heye hîne Yanî em bêjin Rûsya heta çi radeyekê ta ku li Ukrayna bi ser bikeve wê li Sûriyê tenazulata bike em bêjin. Yan jî li Rûsyê li Sûriyê Rûsya wê siyaseta xwe bi çi rengî bike heta ku bikaribe rûbirûyê welatên Yekîtiya Ewropa û Amerîka bê li Ukrayna. Yanî di vir de wê Sûriyê bike qurbanî yan na? Metirsî ji xwe ev e bi rastî. Metirsiya me hemûka ku Sûrî bibe yanî qurbana wek dibêje levkirina van welatê wek Rûsya û Amerîka. Ji xwe em dibînin îro gelek çav li dora Yemen jî tên kişandin her wiha li aliyê Lîbya jî. Ev bû wek ana şerek yanî nav van dewleta de bi rastî nav van welata de. Em dibînin ev welatê ku şer lê hene Ji wexta şerê Rûsya di Ukrayna de heta anha em dibînin ew yanî ew çavdana ku li ser wan welata gelek kêm bûye û gelek ji wana jî gelek ew kesê diplomasî ew ê ku di va rewşa de kar dikin yek ji wana Sûriya gelek ji wan diplomasiya jî xwe ji wê doseyê kişandin. Yanî beriya çend roja danûstandinek di nav min û Wezareke Derve li Ewropa çêbû Bi rastî dan xuyakirin ku bêhtirîn anha çavê me li Ukrayna û Rûsya ye ji ber ku metirsîna wa ku Rûs bi ser kevin wê gelek tişt bibin bi qurban ji vê meselê re. Yek ji wana Sûriya ye teban. Fa ez nizanim heya kîjan derecî wê Ukrayna li ber xwe bidin. Hêvîdar im teban li ber xwe bidin û bi ser kevin. Lê di behweriya min de wek Kurd jî wek Sûrî bi giştî jî cihê esefê ye kak Zinar got tim çavê me li li van welata bê gelo li hevdû bikin wê rewşa me çi bê yan li hevdû nekin. Rast e bêguman ew qewet ew imkanî wek van welata tune ye lê Yanî bi dihê tecariba hene çawa miletê cîhanê çawa karîbûn li xwe li ser xwe yanî bite'bin û bi hevdû re karibin encamê xwe bi ser xin. Yanî nemûne ez bêjim miletê Elmanya ê ku dîroka şerê diduwa ê navdewletî yê dixwênê herba elemiya diduwa bi rastî jî tu tê de dibînê çawa ev milet. Ji her tişt yanî hatibû xirakirin, ji nûka de dest pê kirin heta ku welat ava kirin. Mixabin ême li cem me dezgehê ku hene jî em çi bêjin opozisyon yan em bêjin ew heyet tefawud yan ew tu şer'iyeta wê wilo yanî ji milet tune ye. Ji ber wilo jî hêvîdar im teban ême wek kurd jî yanî em yanî îro belkî em herî heleqa zeîf in di Sûriya de ji ber ku Em dîsa dimênin yanî wek hejmar em hindiktirin ji wan ereba yan sunna em bêjin. Fe tê xwestin ku em hinkî rewşa xwe jî yanî em baştirîn bikin ne tenê yanî çavê me li van çareseriyên va welata bê. Fe min dixwest bi rastî jî ez vê namê bigihênim ku rast e miletê Sûrî nima van civata dişopênê lê metirsîk gelek mezin heye ew metirsî jî Di behweriya min de yanî heta radeyekî bêhtir em di wê metirsiyê de derbas dikin. Hêvîdar im teban wek aniha her du mamoste jî li vir in. Ev bi rewşa kurdî yanî were standin bi çavekî ku çawa em karibin bi kêmayî bi kêmayî li ev şerê ku dibe yan ê ku bibe di pêşerojê de Wê Kurd karibin çawa jê qezenc bikin di rêke baş de. Baş e mamoste Şepal dubare vegerme cem te. Mamoste Smaîl vê derê her sê welatên garantor tekez kirin ku ew li dijî her proseyeke em bêjin înfîsalîbûnê, cudabûnê ji Sûriyê ne û tekezî ser yek parçebûna Sûriyê kirin. Yanî li Sûriyê li vê dê kî daxwaza parçebûnê kiriye? Yanî bi tenê Rûsya çend careke di rêya wezîrê derveyê Rûsya re Sergey Lavrov got ku Kurd dixwazin Keyanekî taybet bi xwe durist bikin. Yanî em vê bêjin di vê derê de ku Rûsya, Îran û Tirkiye her sê li dijî mafê Kurdan in li Sûriyê. Yanî her tişteke taybet, taybetmendiyek bi Kurdan were çêkirin Sûriyê cim wan ke qedexe ye. Belê ji xwe her sê dewlet Rûsya û Îran jî û Tirk jî yanî tekez dikin ji roja ewil de ino yekî Wek dibêje yekbûna Sûrî û siyada a Sûrî di vî rengê. Wextê gava got dibêjin ino ev kesê înfîsalî wan ew bi xwe nas dikin yanî Îran jî nas dike û Tirk jî nas dike û Rûs jî nas dike ino kesekî ê di daxwaziya ji xasta taybet ji Kurda mesela înfîsalê tune ye yanî ew qest pê dikin mesela rêveberiya PYD û PKK bilakes yanî Yanî PD ne bes ino înfîsalê naxwe, PD ti projeya wê a netewî a kurdî tune ye, ti projeyek wê kurdî tune ye. Fe ev bêtir wek zerîake, wek qaxiteke di destê van dewletana de karibe pê hinkî fişarê pê li hindrê ê deverê bike. Qenaeta min de ev her sî dewlet Rûsya û Tirkî û Îran Îro bi ro xaseten di vê gera a Astana de di têkelî hersî dewleta bi hev re nakokî hene. Nakokî di nabêna Tirka û ana Îranî de hene. Tirkiya dibîne ku wek gava din mamoste Şepar jî got ge ey kişandinek Rûsa ji vê dekê hebe û yanî ser hesabê her bêtir alî bazaratê alî Ukranya wan de di vê de Tirk dibîne û ê cê wan bêtir wê dagir bêtir wê Îranî bin û em dibînin di dema dawî de nifûzê Îranê bêtir li hundirê Sûrî pişkî xurtir dibe. Ev cê metirsiyê ye li cem Tirka. Di aliyê din jî em dibînin Îranî jî dibînin îro ro Tirk wek xeterekê dişekilîne gava ku dire elaqatê xwe bi dewletê wek bi Misir re û bi Xelîc re û bi Îsraîl re bi evê din digire. Fe ev dewletana îro bi ro giyane hevdû li Estana Ne inu ev hersî dewlet bi yek helwest in, mutefeq in bi hev re na. Ev dewletana îro bi ro bêtir civatê wan ji bo karibin çilo menatiqê deverê nifûzê xwe di hindirê Sûrî de çilo tezîz bikin, çilo tesbît bikin, çilo karibin van tewafeqata nabêna hevdû diçêkin. Fe ez dibêjim ev ev hersî dewlet gava gidigên hevdû Qenaeta min de wê ti tiştekî neh cem wan tune ye û delîlê îro ew beyana wanî a gi derket wek dibêje beyana a xîtamî beyana xîtamî tê bêje wek 15 20 nuqut gişte hevdu kirin siyada Sûrî û divê penaber vegerin û û em wek dibêje em ev emeliyatê ê Îsraîlî alî Sûrî em îdane dikin û divê teror divê bê raştin û divê yanî ev umûrana giş Em bînin giş tev li hevdûyê yek xal yek xal çareser nabe bêtir. Wek deng ragihandineke li istihlak el-mehellî dengê xwe digînin xelkê û alemê inu va em jî hazir in ne bes inu Cinêv heye va em jî hene. Gava got dibêjin em ê Cinêv biguherin bi rastî ne Rûsya û ne Tirkiye û ne Îran nikare cê Cinêv biguhere ji ber Cinêv hatiye tespîtkirin bi biryarek navdewletî ye lêr Ez dibêjim Rûs li vê dekê wextêkî di vê demê de, di vê demê de dibêje inu em ê berê berê jî digote inu Cinêv negelkî lê tekez dike aneka divê ev civatê navdewletî û ê destûrî ji Cinêv bê raştin. Ev nama ke dişîne ji civaka navdewletî inu fişarekê kar li wan bike. Ji ber ji 2014 de heta anha rejîma Sûrî ne bi razîbûna xwe hatiye civatê ê lijna destûrî bi fişara a Rûsî hatiye. Bi mana Rûs namakê dişîne ji Emrîkana re û ji Bidirson ê dirin ino ez karim wê fişarê ser rejîmê ez sivik bikim mumkin rejîm bes bê civatê ê lijna destûrî. Baş, gelek spas mamoste. Mamoste bibûre, mamoste Feysal yani her sê welatên gerentor çûne esîtane lê li Sûriyê komek nakokiyê we hene. Em ê ji wê dest pê bikin. Hemahengî navbera Rûsya û Îsraîlê de hebû, niha ew hemahengî nemaye. Li Şamê, piştî ew jî armanckirina balafirxaneya Şamê. Li Şamê, Rûsya şertê wê ew bû ku teve kontrolkirina balafirxaneyê bikeve destê wê de ji destê Îranê derkeve ev yek. Li ser erdê ew cihên ku Rûsya jê vedikişê, Îranî dikevine cihê de. Yanî ev hevkêş berûva jî hev çêbû. Li aliyekî dixwaze kontrola hê bihêz bê, li aliyekî navçeyên ku hêzên Rûsî jî vedikişê radestî hêzên Îranî tê kirin. Yani ev hevkêş çawa tê şirove kirin? Ev yek. Ya duwê jî weke te xwe amaje pê kir em Tirkiye û Îran nakokiyê wayê berê ne her ku her ku projeya wa heye dixwazin Sûriyê bi cî bikin. Rûsya Ku Îran ku Tirkiye dijmina bibûre ku Îran dijmina Tirkiye ye Rûsya hejmina wê bêhtir li deverên nêzîkî Tirkiye zêde dike. Yani di vir de dijayetiyekê ji Tirkiye re jî tê xuya kirin. Yani sê welatên ku li Sûriyê ew bi xwe nakokî navbera we de hene wê çawa gerentoriya rewşa Sûriyê bikin. Belê spas. Wek te kerem kir rast e ev dewletê ku te navê wa pêk anîn di gelek tiştna de ji hev dûr in û di tiştna de jî digihîjine hev tê de. Ser mana rejîma Sûrî digihîjine hev. Her sê dewlet dixwazin rejîma Sûrî bimîne wek berê heke guhertinek çêbibe jî di heykeliya nîzam de bê di di ecîzê wê de bê ew jî bi tiştekî sivik. Her rejîm wek Wek Serok Beşar û cêgerê wî û filan wa hemû tişt dixwazin bibînin. Rûsya jî dixwaze bibîne, Îran jî dixwaze bibîne û Tirkiye jî dixwaze bibîne. Ev di vê de de her sê wek dibêjim biryara wa yek e di vî alî de. Ya di dua tiştên wa hene îro piçek ji hev cuda ne. Wextê ku Rûs ji ciya derdikeve teslîmê Îranê dike di va dira de jî Muttefiq in bi hev û dû re ji ber xîlafeka Îranê Îranî ya nakokiyê Îranê bi Amerîka re heye dixwaze nêzîkê mintîqê bê kirin û wek me got projeya xwe ya Hilal Şîî bibe serî. Tirkiye jî ji aliyekî dixwaze Ji aliyekî dixwaze ji Amerîka dixwaze dextekî li Îranê bike dûrî bibe ji ber ku ew jî werî derbasî Eyn Îsa û Til Rifat û ve dorûberê dî bê kirin ciyê xwe wek dibêje bistêne wek me got jî ev her sê dewletê hanê jî biryara bi hev re yek e dijê terorê ev wek partînê meselen Daiş Cebhet Nusra, PKK ev hemû jî di mefhûmê Tirkiye de û dewletê dî jî yên dewletê mezin jî heta niha di lîsta wê de di vê de jî muttefiq in bi hev re. Wê bimîne mesela Sûriyê heta niha ev menatiq nifûz yê ku niha bi beşekî mezin di destê Tirka de ye û beşek jî di destê Rûsa de ye û beşek jî di destê Îranê de ye. Belê. Wekî dî Rûs hatiye bi peymana dewleta Sûrî hatiye. Serokê rejîmê îmze kirine bi hev re derbas bû û wek dibê xewekî mezin bû jî ji Rûsa re û bikaribê bê bi ava spî got wek dibêje qewaidê xwe û leşkerê xwe derbas bike û peymanê wan di baweriya min de heta 50 salê jî bi hev re wek dibêje îmze kirine. Ya dî dimînê Amerîka jî devera ku Rûs lê bin Amerîka wê li wê derê dimîne û devera ku Amerîka li wê derê bê Rûs jî bixwaze bimîne. Û em biçekî vegerin ji kevin de jî em tev de jî zanin Sûriye berê ya Îtîhad Sovyetî bû têkiliyê wê di warê çekdarî de û di warê aborî de û wekî dî ke polîtîk û siyaset de Rûsan nêwa bi hev re bûn yanî. Piştî Îtîhad Sovyetî jî şikest îro Rûsya jî nefsa wê wê rêbazê ew wê xetê dimeşêne ku dîsa têkiliyê wî di Sûriye de Sûriye ya Rûsya ye ne ya Amerîka ye. Amerîka îro jî hatiye mesela DAIŞ mesela va rêxistinê teror wana û meselaya petrolê ye û ji bo ku sîlah jî derbas nebe ji va menatiqê dî re û hidûdê Îsraîl jî sînorê Îsraîl jî bê parastin. Ev mesela Sûrî gelek hatiye girêdan û gelek heye wek dibêjê nakokiyê gelek mezin divê dewletê mezin Amerîka bi hêzekî xwe yê siyasî, Rûsya bi hêzekî xwe yê siyasî, Brîtanya, Elmanya ev dewletê mezin xortayî ser meselê bisekinin bikin biryare di meclisil emin de biryarekî bistênin ku bikaribin ev nakokiyê hanê wek dibêjê Bê standin û ev eyran wana jî wek sînorek ji wan re bê danîn yanî. Belê. Ji ber îro di behoriya min de Rûsya jî di hilfekî de ye, peymanekî de ye bi Brazîl re û bi Sînê re û bi Hindê re wek ji we re cêr dibêjin îtîfaqiya Brîst yanî. Ev îtîfaqiya hanê peymana hanê girê dane berî 15 20 sala û di sala 2080 de jî hatiye tefîlkirin. Teqrîben rot karebê 141 civaka dinyayê bi temametî ye yanî hêzeke di hemû warê xwe di warê leşkerî de û di warê mirovatî de di warê aborî de hêzekî ava dike li pêşiya Amerîka. Amerîka jî îro dixwaze rejîmeke alemî, nîzam alemî cedîd bê kirin ji ber ku bikaribe ew jî heybeta xwe vegerêne di civaka dewletî de û belkî hûn zanîn îro tedaxumek İqtisadî wek erebî tê gotin di tarîxa di tarîxa Amerîka de derbas nebû berî 40 salî. Ew jî îro dixwaze kaxetê xwe îstimal bike, kaxetê xwe bide bistêne di Ukrayna de bê, di Sûriye de bê. Ji ber vî awayî îro dixwaze têkiliyê xwe bi Siûdiyê re xweştir bike, bi Îmarat re ku bikaribin wek dibêje robilê Rûsî bişkênin. Ji ber Amerîka dolar e, dolar Amerîka ye. Dolarê Amerîkî bişkê, Amerîka tev dişkê. Îro ev peymanê hanê warê aborî de ev ehlafê ku çêdibin hemû sîraa wek dibêjin ser nîzamek cîhanî bi temametî nîzam alemê cîdî dixwazin bikin û Amerîka dixwaze vê tiştê hanê bike û Rûs û Çîn û û hind jî dixwazin dîwarekî li pêşiya vêna deynin yani. Baş e mamoste Faysal. Mamoste Şepal me bên li ser Îdanekirina êrîşa Îsraîl bo ser balafirxaneya Şamê ji aliyê Rûsya ve ji ber ku beriya niha Rûsya hemû tiştê li gel Îsraîl bi hemahengî bû dema ku Îsraîl baregehên leşkerî yê milîsên Îranê çekdan rejîma Esed her dihate encamdan bi hemahengî gel Rûsya. Lê vê carê Rûsya weke ku daya xuyakirin di asîstane de ew êrîş red kirine. Em karin bêjin ku peywendiyên Rûsya û Îsraîl berev xirabûnê ve diçin, Ukrayna jî yek ji wan sedeme ne. Wê têkçûna peywendiyan wê çi bandorê li rewşa Sûriyê bike? Na di behweriya min de yanî Rûs û Îsraîl rast e li ser ragihandin wana wilo car carna yanî êrîşê hev dikin di riyê îştexalî û ziman de lê Rûs û Îsraîl dûrî hev neketine yanî berî di destpêka şerê ku li Ukrayna jî bû hev dîtin yanî her du wezîrê derve hevdu dîtin û têkelî di nav wa de gelek xurt in lê ew ji Rûsya re muhim e û bi rastî jî ew bêhtir qezenc bike û kontrol bike rewşa Sûrî. Ana mesela Îran û mesela Tirkiye jî ev û Amerîka tê de wek Kak Feysel jî got li hev li hev wezeandine, li hev behr kirine yanî ev alî ji te re ev alî ji te re di alî aborî wan de. Mesela Îsraîl di behweriya min de ev wek îtîbarek bû ji rejîma Esed re xwestin îtîbareke cer çêbikin. Yanî bêguman ew rejîm şiyandiye ji wa re bi dihê nama şiyandiye û di hevdîtina jî behsa vê ew ê kiriye. Got îro bi rastî jî welatek e û xwe dixê rejîmek û nikare bersiva xwe bide. Îsraîl jî dibêje em li cihûa dixwin û her wiha Îsraîl jî di wê di wê yanî rêbaza ku Beşar el Esed heta îro hiştine yanî bi dihê cara nakokî di nav me de jî û di nav gelek siyasê siyaset xortê siyasî ê di Sûriya de û çalakvanê Sûrî li ser gelek mîdyen me gelek em me nakokî bi van cihûa re kiriye ew jî dibêjin Wek milet dijî vê rejîmê lê wek hikûmet vê rejîmê de ye. Fe ev teqatuat in di behweriya min de. Îsraîl ne cedî ye. Îsraîl ku xwestibana yanî em bêjin rejîma Sûrî bixe alozîkê de wê wê xistiba wê aloziyê de. Lê ew her demek demek wilo wê çend ewa bike li ser yanî wek bêje bi hiceta Êran û destdirêjiya Êranê di Sûriya de Lê ka aniha ji xwe re rewşa Sûriyê mezê bê çend welat tê de ne yanî mixabin ez vê dibêjim. Ji ber wilo jî ana Okranya dema ku şer lê çêbû Okranya welatek yanî di aliyê aborî de welatek gelek mezin e, welatek gelek xurt e. Ji ber wilo jî em hemû îro dibînin çawa ezmek yanî aborî li seraserê dinyayê çêbû. Lê bi nisbetî Sûriya ew yanî întaca wê em bêjin tiştê wê bêhtirîn mehelî bûn. Û ev mesela nefit û gaz û ev tiştê ku heye ew jî van welata li hevdu behr kiriye. Fa di vî rengî de bimêne li cem wana bi rastî jî gelek durist e û gelek hêja ye. Ew naxwazin gavek baştirîn were di aliyê çareserkirinê de. Ji ber wilo jî bi rastî ev civat jî çêdibin, civat jî yanî wek dibêjin Di hala diplomasiyetê de divê werin çêkirin ji bo bidin xuyakirin ku welatin hene dixwazin çareseriyê bikin. Lê di behweriya min de wek çawa ev rewş anha maye, hemî jî çavê wan li avakirina Sûriya ye, bi dihê bi dihê şerîkata, bi dihê yanî fêrmê mezin ji anha de yanî xwe xistina xetê de çawa di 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 avakirina Sûriya de bin û çawa hêvîdar bikin ku xelk vegerin. Fe ev ev rewş di behweriya min de wê neçe serî. Heta ku ev alozî, ev nakokî di Sûriye de hene. Baş e mamoste Şepal. Mamoste Smaîl bê me ser alîkariyên navdewletî yên derbasî Sûriyê dibin. Biryara dirêjkirina wan heke ku bo dema 6 mehan bû. Niha her çend de destana de tekezî ser gihandina alîkariyên mirovî bo gelên Sûriyê hatiye kirin. Lê metirsî heye ku Rûsya ser asta navdewletî vîtoyê bi kar bîne ku êdî alîkarî derbasî Sûriyê nebin. Di vir de kîja ji wan bijardeyan bêhtir eger kiriye? Ji xwe ev yek mijarek pir girîng bû heta ew gerê ê estana ê di derbas bûn a a sala çû jî bêtir yanî terkîz dibû ser mesela derbasbûna alîkariyê mirovî û bi şerê terorê ev di adresê ê mezin bûn. Yanî ji xwe ew cida bû ji îro tiştê ê gelek melefat danîn wê çaxê ev her du bûn. Îro dîsa ev heye ev girîng e. Rûsya metirsî heye, metirsî heye ku di meha hefta de ew civat heye ku vîto cî bîn û xaseten wê mebera a Babil Hewa. Bes ez dibêjim Rûsya wê zehme ji ber ku wê vîto bi cî bîne wê nakokî mezin nabêna wê û Tirka diçê bibe û em nas kin îro bi ro Rûsya gelekî bi hacetî Tirka yê xasete di mesela a Okranya û a din de. Baş e. Di dawî de gelek spas ji bo mamosta Fêsal Nehsû endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, gelek spas ji bo mamosta Şepal Îbrahîm çalakvanê sivîl û gelek spas ji bo mamosta Smaîl Reşîd endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya ku min re bûn. Temaşevanê hêja spas bo we jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.